Çalakiya çilê her du pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ê di şerê kontrolkirina Şingalê de şehîd ketin, dibe bîranîneke giştî bo şehîdên hêza Leşkerê Roj. Vê munasebê bêhtirî me xwestin pîrozbahiyê li her 31 şehîdê Rojavayê Kurdistanê yekî di nav Leşkerê Roj de canê xwe fîda kirin û xwîna xwe pîroz li xaka Kurdistanê li Başûr rijandin li şerê li hember DAIŞ de me ji bo wî teva çêkiriye. Beşeke ji Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ser xalên sînorî ên Başûrê Kurdistanê bi Rojavayê wê re hatine belavkirin û ev gav ba serperiştên wê hêzê bi giring tê naskirin. Wekû parastina vî sînorê hinê ji her derbasbûna dijminekî an jî ji têkçûna rewşa Kurdistanê û ya Rojava em dikarin bêjin erkê me yê li wê derê hem parastina Başûrê Kurdistanê ye hem parastina Rojavayê Kurdistanê ye û bêşik jî em li hêviya biryarakî ne ku biryar bêdin de ku em zêtirîn wexit derbasî Rojavayê Kurdistanê bin û derbasî hemî bajara bin ku em bi erkê xwe yê nîştîmanî û parastina xelkê xwe rabin. Ku bajarekî ku Kurd tê de dijîn. Bavê şehîdekî cenaza lawê xwe ya bi ala Kurdistanê hat veşartin ji bîra wî naçe. Ji ber berî wêna em li ser haciz çar saetan sekinandin. Heta doz dikirin ino em ê tabûtê şehîda em ê bifetişînin. Me hêvî dikir ku ji bedêla tabûtê şehîda bifetişînin bera qe li ser hewacizê Tiltemir bera ew kenyon bifetişandanaya belkî ew komkujî li Tiltemir çênebaya. Şazmên topên dijminî birîndar kirî. Şêrzad Masûm û Ehmed Qiço di şerê kontrolkirina Şingalê de şehîd ketin. Şêrzad li Qamişlo û Ehmed li Amûdê li Rojavayê Kurdistanê hatin veşartin. Serpiriştên Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê dibêjin ew di şerê li dijî çekdarên DAIŞ li Başûrê Kurdistanê berdewam in. Di heman demê de ku ew şev û roj xwe berhev dikin da ku li gund û bajarê xwe carekê din vegerin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw.